Ve qale sallallahu teala aleyhi ve sellem xêra îstîgfarê gelî bira. Tûba limen wecede fî sahîfetihi îstîgfaran kesîra. Mizgînî bi wî bîtin yê ku roja qiyametê di nav Pirtûka xêrê di xwe de gelek îstîxfara bînîtin. Anku gelek îstîxfar kiribin li dinyayê. Çunka hemî tişt bo mirivî tête nivîsîn. Ve qale sallallahu aleyhi ve sellem, Men ehebbe en tesurruhu sahîfetuhu felyukthir fîhel îstîxfar. Her kesekê pê xweş bîtin ku sahîfa xwe ya roja qiyametê pê keyfxweş bibîtin, bila gelek îstîxfara biketin. Û Rebbil Alemîn mithit wan kesa diketin ew ê di sihariya piştî bê pêşî bangê spêdê îstîxfara dikin. Kanu qelîlen minel leylî ma yehceûn we bil esharî hum yestagfirûn. Gelek kêm şevê dinivistin û sihariya îstîxfar gelek dikir û dawa lêborînê li Rebbil Alemîn dikir. Êk hate nik Hesenul Basrî Rahimehullahu Teala gotê bîstanê min ê hişik bî got here îstîxfarê bike. Êkê dî gotê kaniya min a hişik bî got here îstîxfarê bike. Yê dî gotê bîstanê min nizan çi lê her êkê tiştek got yekê got min biçîk nîne hemiya gotê here îstîxfarê bike. Ev cemaeta li nik Hesenul Basrî gotê baş e herî êkê derdek hebû te hemiya dermanê we kir îstîxfar te hemiya gotê here îstîxfarê bike. Gotê ma hûn guh lê nebîye demê Rebbil Alemîn bêjîtin. Fequltu estagfiru rabbekum ser zimanê Nuh pêxemberî aleyhi salatu vesselam Fequltu estagfiru rabbekum innehu kâne gaffâra yursilis semâe aleykum midrara ve yumdidkum bi emwalin ve benîn ve yec'al lekum cennatin ve yec'al lekum enhâra. Eve Rebbil Alemîn di Qur'anê de bo me yê diyar kirî. Êkîş van serdema Bi xwe jinkekîna çend saleka biçîk peyda nebûn, êkê gotê here şeva xwe bike sê pişik, pişkekê bin ve, pişkekê nivêja tê de bike, pişkeka exîrê îstîxfarê bike Rebbil Alemîn dê îşala biçîkê dete te. Ew çû ev tiştê henê tetbîq kir û Rebbil Alemîn biçîk danê her wekî ku ew ewî bû me vegêraya ve heta em cara ku dîtgehîne fêk Rebbil Alemîn me bikete ehlê îstîxfarê û îstîxfara geleka bi rizqê me biketin ku roja qiyametê di sehîfa me de diyar bibin û bînye ve. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.